Bazarên cilên Kurdî li Duhokê vê hefteyê pir bûn bi bikiran ji bo amadekariya Newrozê. Sala wek her car nîne, sarahaten e. Ev sala bû çî? Çiku mewsimê Remezanê hata di Newrozê de. Wextê tiştek bîte mewsim nêzîk yek du roj Newroz e. Xelk çi diketin mewsim têne nav êk de. Kêm tên û wez'a jî tu zanî baştir ji vî wez'ê nûke pitirî Newroz nake her sal destpêkirina cilkê Kurdî firotina na kêm bû gelek jî yanî tu şêbijî ne kêm. Îsal Newroz û Remezan di heman mehê de ne. Ev yek dibe pirsgirêkeka mezin ya diravî ji bo rûniştvanan. Ekîd em kurd hemî hez cil û bergê di kurdî dikeyn û dikeyne ber xwe. Nûke ji em hatîne bazar do bi xwe seh keyne. Wele cilek hindek digiran e jî bes bi herê ku li dîv pê çêbûna xwe dê kirîtin. Xelk mecbûr e bo Newrozê ye û piştî Newrozê Remezan e û di cejna Remezanê ye tene. Piçekê barê xelkê giran bîtin bes wa xelk mecbûr e yanî ji ber xwe zelam û jinik bo xwe nekirin jî bo zarok her qesasîkê dikin. Rûniştvanên Duhokê dibêjin vê mehê divê amadekarî ne tenê ji bo Newroz û Remezanê bikin lê her wiha cejna Remezanê jî û ev yek dibe erkekê mezin yê diravî.